Fewziye Abdî Hevseroka Encûmena Zagonsazî Herêma Firatê. Di şerê dinya yekemîn û duyemîn sedsala bîsta de û hîro jî em şerê cîhanê yê sêyemîn jiyan dikin. Niha ev her sê şerana ji xwe girêdayî hev din e. Di encama şerê cîhanê yekemîn, şerê cîhanê duyemîn hat çêkirin û di encama her du şeran de jî hîro şerê cîhanê sêyemîn birêve tê. Her tim niha şerê cîhanê yekemîn û duyemîn dewletên Ewropî di nav de bûn. Rengê şer ne wek rengê şerê cîhanê sêyemîn e. Şerê cîhanê yekemîn ji xwe dewlet rû bi rû bi hev re çêdibûn, îtîfaqên wan çêdibûn, helfên wan çêdibûn. Navenda şer ji xwe hem li Ewropa bû, hem li Rojhilata Navîn bû. Lê ya girîng ji me re ne ne çêbûna şer e. Ya girîng ji me re hîro encamên şer em jiyan dikin. Ji xwe şer çêbû. Şer çêbû di di çar sala de dirêj kir şerê cîhanê yekemîn. Lê encamên wê jî 100 sal jî derbas bû. Heta nîrê hîro em encaman jiyan dikin. Şerek çêdibe belkî demeke kurt û çêdibe derbas dibe. Lê hemanî ke ke ew şera rêve bir, ke bi kê re hevpeyman çêkir. Di encamê wê şerê de çi hat, çi felaket derket. Şerê cîhanê yekemîn de ji xwe dewletin ku ew şera çêkirî hinek bi ser ketin, hinek bi bin ketin. Di encamê de navenda wê esasî ya ku tesîr bû Rojhilata Navîn hetanî roja hîro wî wa wana jiyan dike, wa şerana jiyan dike ye. Îtîfaqeya Sykes-Picot hat çêkirin. Tê de Kurdistan bi di wê îtîfaqê de Kurdistan bi çar parçe bû. Parçe xwe çara hat çêkirin. Hîna di şerê hatî çêkirin de alî xwe siyasî heye heta rê hîro tê jiyan kirin. Encamê şer alî xwe civakî heta rê hîro encamê wî şerî tê jiyan kirin, koçberî hatê çêkirin, kuştinên hatine çêkirin, encamên xwe aborî gelekin heta nêrê hîro têne jiyan kirin û encamên xwe ji halî netewî de jî hene. Yanî her şerekî dema em bigirin dest bi vî rengî. Di şerê cîhanê yekemîn de ji xwe biryara wa dewleta bû jî ku her kes mesleha xwe bimeşîne lê di ortê de ya ku yê ku herî zirar kirî gelê Ermen bû, gelê Kurd bû. Gelê Kurd ji xwe parçe bû, bê statû ma, ji wî şerî bê par derket û gelê Ermenî jî qirkirina wan hat pêkanîn û karin bibêjin biryara ser wan hatibû danîn ji ortê hatibûn rakirin gelê Ermenî û li dinyayê tev hev dibelav bûn. Kurdistan bi çar parçan bû ema wana li dinyayê tev hev dibelav bûn. Di halekî dîn de li Ewropa em dinêrin dîsanî di encama wî şerî de hinek dewlet mezin bûn. Hinek dewlet biçûk bûn. Ji Elmanya rewşa wê dinêrî biçûk bû. Mesela em bê dewletin hene parçe bi ser ketin. Yanî xerîta dinyayê li vir û li wir xerîta dinyayê hat guherandin. Di gelek hevpeyman hatin çêkirin. Asbetel Emam wê çaxê hat çêkirin. Ji bona ku ev dewletê hana şer kirî. Ê serkeftî êdî wana hukm bi dinyayê kir. Di wê demê de ê serkeftî Brîtanya û Ferensa bûn. Brîtanya Ferensa ji xwe zate wana hakimiyet kirin. Hakimiyeta Brîtanya ada kel kederê bû hakimiyet di ser kirin. Tiştê dînî di şer de derketî êdî ev dewletana ketin pêşbirka ku çekdarî çekdarî çêkin. Yanî êdî dinya şûna ku berî xwe bidin aramî û aştî û pêşketina gelê xwe, tenduristiya gelê xwe baş bikin, rewşa aborî baş bikin, dinyayê bi tevî bi tevahî va dewletana berê xwe dane fabrîke û çêkirinê çekan. Êdî piştî wê. Wê va çekana ku de herin, ê va çekana li kur bela kin, ji bona wê jî careke dîn planên şer hat kirin. Ji alî aborî de dewletin hebûn bi bin ketin. Dewletin hebû jî aboriya xwe yê serkeftî jî aboriya xwe baş bûn. Vê carê ji bona ji xwe re çarşiya çêkin. Ji bona ji xwe re aboriya xwe êdî belav bikin, çawa êdî firotanê çêkin, çawa çekên xwe bifiroşin ji hêleke dîn de gerek hinek çarşî hinek dewlet çêbin. Ferqa di navbera wê çaxê çi çêbû wê çaxê dewlet rû bi rû di şerê yekemîn de hebûn. Ema di şerê duyemîn de êdî bû nav lê kirin, cîhanê duyemîn de nav lê kirin întîdeb. Yanî êdî întîdeb ferqê xwe ji şerê hanî rû bi rû hebû. Lê Tecrûba va dewleta re çêbî û û di di encamê her du şera de belkî ji 50 milyon kes zêdetir hat kuştin. Qombileyê em bêjin yê atomî yê zerî hat çêkirin. Li Elmanya tev hev bû welatekî xerabe bû. Li Yabanê zate ew qombileyê hidrojenî yê atomî hat teqandin. Yanî êdî dinya gihîşt karîsetekê. Di navbera wan û Rûsya de, li Rûsya tenê 20 milyon însan hat kuştin. Li Ewropa yanî dikine ser hev de di şerê duyemîn de 5 milyon e. Di şerê yekemîn de tam hejmarê wê nizam ew jî di ser 20 milyonan re li gore hinek agahî wanî min xwendin wergonê. Êdî wana dest pê kirin dewletên hana serkeftî îtîfaqên çêkirin û hinek sazî çêkirin ku pê hakimiyetê xwe li ser dinê bikin. Di şerê cîhanê yekemîn de Asbetul Umem çêkirin. Asbetul Umem işte Kanibe ew ya jî awa xwe li ser dewleta bike, dayîn girêdana va dewletan, karekî ew ya bike. Hetanî demekê hatin Asbetul Umem rola xwe lîst û va dewletên weke Fransa û Brîtanya wana jî hakimiyeta xwe li ser dinê kirin, zat dewlet bi xwe de girêdan, êdî Jê derketin, bi xwe rû bi rû ji şer derketin. Întîdaba hane kirî hinek dewlet di şerê cîhanê duyemîn de ji wê întîdabê jî derketin. Yanî serxwebûnê dewletan hat çêkirin. Bi taybet hinek dewleta Ewropî bûn, hinek dewlet li Rojhilata Navîn bûn, nêv de Sûriye, nêv de Iraq e, nêv de gelek dewletên û li Ewropa jî hene dewlet. Ji bona ku ev şer, encamê vî şerî jî hîn dewam bike, dinya wan ker nebû, dinya wan hîn rehet nebû. Bi rehetî ev dewletên mezin, ev dewletên hegemonîk li ser dinyayê ku ku ewa xwe kirin, hakimiyeta xwe kirin û wan dinya bi rê ve bir, vê carê careke dî ketin Ketin ferqa xerabekirina dinyayê eva li hêlekê û li hêlekê jî gerek hakimiyetê xwe ser vê derê bernade. Vê carê di encama her du şera de şerê sar, şerê qerimî jê re dibêjin, ew ya dest pê kir. Êdî nifûzê kê li kê derê zêde ye, kî li kur pê de were girêdan. Bi vî rengî dinya êdî Berê li ser hinek qutb bûn. Yanî di sê dewleta îtîfaqa xwe çêdikir û bi hevdu re diketin şerekî, kî bi ser ket, kî bi bin ket şera de. Lê di şerê dinyayê sêyemîn de, şerê sar de êdî qutb hatin çêkirin, di olî hatin çêkirin. Li hêlekê Amerîka bû, li hêlekê Rûsya bû. Êdî wana di Di vê derê de şerekî bi vî rengî hat çêkirin. Ewropa ji ber ku di herbê de xesirî bû, Ewropa ne orte yani Ewropa Ewropa ew nedikir. Nebû qutub wê çaxê. Vê vê jî demekê dirêj kir hetanî ku Sovyet şeatî. Demê ku Sovyet şeatî vê carê dinya li ser qutbekî tenê ma. Sosyalîzm di wê derkê de ket, sosyalîzma pêkhatî jê re digotin. Ew ya li wê derê niyar dibe, êdî Amerîka bû tek qutb û tek dewlet hakimiyeta xwe li ser dinyayê kir. Eva bi vî rengî dimîne dirêj dike, vêca NATO hêz bi hêz bû, Helfê Warso, Helfê Eskerî ku li hemberî NATO hatibû çêkirin, Ew ya helfekî zeîf ket û dewletên îştîrakî helfê wana jî zeîf ket. Hetanî vî şerî bi rengekî sar û qerimî dest pê kir heta êdî şoreşa gelan ê ku li Rojhilata Navîn ew dibe. Tim û tim navenda esasê ji wana re Rojhilata Navîn e. Rojhilata Navîn jî çima Rojhilata Navîn? Rojhilata Navîn niha alî aborî de ji wan re gelekî girîng e ji va dewleta re. Derya Spî li alîkî ji wana re pir girîng e. Rojhilata Navîn berê riya Herîr tê re derbas dibe, ew jî riyake ticarî ye. Rojhilata Navîn navbera qarata gî bi hev dida girê dide. Rojhilata Navîn ji va dewleta re gelekî Rojhilata Navîn ewa xwe heye. Qîmeteke xwe ye him siyasî, him ticarî, him aborî. Yani ji aliya gî de em bigirin qîmeteke Rojhilata Navîn heye. Ya dî jî Rojhilata Navîn hetanî jiyan tê de ew e dest karker tê de hene. Yanî li van derên dîn êdî Ewropa li hemberî we Ewropa êdî bû bêye eweke êdî pîr bêye, kal bêye. Êdî însanên xwe bi qandî bi tenduristiyê wan dinêrin. Êdî kal û pîrê xwe belkî li hemberî gêncan in. Ema tê Rojhilata Navîn hejmarê gêncan ji ê temenên bi mezin bîtir in. Di vê derkê de karkerên erzan hene. Madê xam hene, petrol li vê derê heye, av li vir heye. Yanî heta Rojhilata Navîn ev dewleta nedihesibînî yê ku were hakimiyeta xwe ser Rojhilata Navîn bike ew hakimê dinyayê. Yanî bi vî rengî ew dikin û di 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 merkeza Rojhilata Navîn de jî hîro ev şera li Kurdistanê û li Sûriyê û di vê di vî parçê de bi taybet di vê derê de cî girtî. Ana bi şerê ku sêyemîn ku hîro navenda wê Rojhilata Navîn e û Sûriye û Kurdistan e. Li vê derê dîsanî muadele hat guherandin. Rûsye di riya Sûriyê re weke qutb xwe vegerande hakimiyeta din e. Di vî şerî de hêja car dîn di şerê dinyaya sêyemîn de ku ku êdî bi rengekî germ dest pê kir, Rûsya hakimiyeta xwe vegerand, Rûsya di Sûriyê de cihê xwe girt, di Kurdistanê de zate car dîn NATO hetanî ro hîro bi çekên NATO rolek dane Tirkiye, Tirkiye di vê derê de rola xwe bilîze, Îran li hêlekê rola xwe dilîze. Hîro şerê dinyayê sêyemîn şerekî ne bi rengê berê ye. Şerekî dewlet bi xwe bi xwe, Amerîka bi xwe erê li vir e ama ne artêşa xwe ne di şero de. Rûsya hîro li vê derê artêşa xwe ne di şero de. Tirkiye li vir e artêşa xwe ne di şero de. Îran li vir e belkî artêşa xwe yanî ne bi rengekî dewlet xwe rakirê hatê vir e weke şerê dinyayê yekemîn û ê duyemîn. Ew saziyên ku berê wan çê dikirin Asbital û MM em pê bêjin pişta şerê cîhanê duyemîn de hat guherandin bû Neteweyên Yekbûyî hîro nêvê xwe heye Umma Mutehîdê gihîştê astekê hîro rola Neteweyên Yekbûyî jî nemaye. Yanî her bi demekê re, her bi şerekê re biryarên têne girtin. Şerê berê ku belkî di şerê cîhanê yekemîn û yê duyemîn de li ser riyên tîcarî bû, em bêjin li ser behra bû, li ser tîcaretê sîlehê bû, hîro hinekî ew şera jî ewa xwe hat guherandin. Dîsa evana gişkî di nav de li hîro pir ji wan re girîng e em bêjin hakimiyetê xwe li ser dinê bike. Hîro şerê dinyayê li ser xazê ye, li ser petrolê ye. Yanî heta navenda sedemên şer jî hat yanî guhertin tê de hatê çêkirina. Ferûsya li vir e ji bo ji xwe re riya ticaretê çêke. Di encama wê de hetanî roja hîro gelên Ewropa mesela naxwazin xelas dibê me ji şeran têr xwar. Ema çi kirin? Di encamê de hêlekê em bêjin wana siyaset û dewlet ji hev diqetandin, siyaset û dîn ji hev diqetandin, dîn û dewletê ji hev diqetandin ta ku ew bibe. Lê di Rojhilata Navîn de ev tişt nehat kirin. Hetanî rê hîro yanî her tişt eliqî hiştin. Hîro dîn di di siyasetê Rojhilata Navîn de hukm dike. Ji hêleke dîn de di encamê her di şeran de dewletên netew dewlet derketin ortê. Ew netew dewletana jî hîro hetanî rê hîro ew jî him li Ewropa wan hinekî çareser kir lê li vê derê dewlet dewletên biçûk derketin. Di hêleke dîn de meselên mezheba jî derketin. Yanî her meseleyê ku vekirin ji mezheba de, netew dewletan de di encamê şera de ku va dewletana xizan derketin, feqîr man, pêşketin tê de nehat çêkirin, her hebûna xwe ket xizmetê va dewletên hegemonîk. Ji bona we jî hetanê rê hîro ji xwe re ev dewletana bînê erdekî bûr ku kanibin kîjan rê werin têkevin û di xizmeta xwe kin, siyaseta xwe li ser bimeşînin. Di Rojhilata Navîn di vê derê de bi vî rengî ma, ji bona we jî ew meseleyê ku gişkî eliqî. Hîro navenda wê zatê di hundir Sûriyê de û di hundir Tirkiyê de û di Kurdistanê de ji bona we jî va meseleyê hane eliqî pir ewê xwe hene. Pir esbabê xwe hene êdî di va di vê cografyê de nê çareserkirin. Ji ber ku were çareserkirin Belkî gelên vê herêmê bi xwe bi xwe bin ê li hev dibikin. Lê hemanî destên derva nêlînin. Ne Îran dêlîne û ne Tirkiye dêlîne û ne ne dewletên hîro li vê derê eger bixwazin çareser bikin ê çareser bibe. Emanî dest ji derve heta destê sînê jî li ser me'berê me û li ser dera hene. Ji ber ku ticareta wan ê qut be, ê riyê ticarî qut be, ê girêdanê va dera hev dera qut be, ê ne mecbûr in dor dinyayê re bizîvirin, dixwazin hema dîrek di sînoran re sînor bibin ê wan, sînor bin destê wan kevin. Fe şerê mezin di encamê de jî hîro Pirsgirêka kurdî di ortê de ye, ne çareserkirin, çareserkirinê xwe jî sebeb ev e. Ne sebeb ku bi salan e dirêj kirê wela nê çareserkirin, sebeb ku destên derve tê de pir in, mesalih gişkî di berjewendên va dewletan a digine hev de, ji bona wê jî naxwazin çareser bê. Eyn li ser Sûriyê jî eynî mesele. Her rih didine pirsgirê aliyên ku wê vê şerî dirêj bike. Yanî aliyên ku wê şer biqedînê û qediya. Yanî evana bi giştî em karin bibêjin ev şerê çê çê dibin. Di vê derê de li alîkî jî em bêjin terefek jî hîro dixwaze di her şerekî de hinek gel ji ortê re belkî belkî li alî tirka de jî bixwazin gelê kurd dixwazin jî gelê kurd ji ortê re kin. Di her şerekî de hinek ji ortê re dibin. Di şerê dinya yekemîn de em bêjin ermenî li gor wan ji dinyayê re kirin. Her biryara xwe belkî Kurda jî car vê carê wek Tirk dixwazin Kurda ji ortê rakin. Her derê de şerê ku dibe li tabloyê merî binêre coğrafya Kurdistanê rakin vê carê gel jî ji ortê rakin xwe ji vê pirsgirêkê bi carekê de xwe xelas kin. Lê li gor her kesî jî ile dinya nameşê jî yanî belkî Plan ew e emanî pêkanîn û serkeftina planê ew jî meseleke dîn e. Fe di encamê her sê şeran de car dîn hîro ev pirsgirêka em jiyan dikin careke dîn gerek îdî ku dinya kilît dibe, dikeve hev di, îdî dixetime. Saziyên heyî têrê nakin. Dewletên heyî hegemoniya xwe heta astekê meşandin. Hineke dîn jî dixwazin bimeşîn têkevin dewrê. Dibe êdî sîstema dinyayê hinekî were guherandin heta ku pirsgirêk. Sîstem çawa ye? Mesela dibe ev penc dewletê ku vîto dikin. Yanî tenê vîto dest penca de. Di encamê şerê dinyayê Me got di yemîn de tiştek çêbû, di ê yekemîn de tiştek çêbû. Ev vîtoya ji we çaxê de hatiye. Ev vîtoya dibê were guherandin. Şûna penc dewleta dibe deh têkevin. Eger deh dewlet vîto li ser mesela bidin yanî biryar û jiyana dinyayê gişkî ketê destê penc dewletan e. Eger vîto dest deha keve ê rewş were guherandin. Neteweyên Yekbûyî rola xwe bi wî rengî nalîze, dibe di encamê şerê dinyayê sêyemîn de tiştekî dîn derkeve bîtir xizmet bike. Fe di her encamê şerekî de karîsetê mezin hene, belkî pêşketin hene, parçebûn hene, dewlet mezin dibin, dewlet biçûk dibin, gel ortê winda dibin, hejmarê mirinê pir e, Sîlehên ku têne çêkirin fe heta nêrê hîro em encama şerê cîhanê duyemîn ji alî sîlehan de em heta rê hîro derdê wê dikişîne. Parçebûnê di navberê hidûdan de ê şerê cîhanê yekemîn e. Yê dîn jî ev ev xizanî, ev pêşneketin, ev windakirina pir tiştan Rojhilata Navîn ew jî encama herd şeran de gelê Rojhilata Navîn her va zehmetiyana dikişîne. Û bi taybet jî em tên îro li Kurdistanê jî em wek gelê Kurd me encama wa şerana kişand, encama ku em bêpar man ji şerê cîhanê yekemîn. Kurda tim deger kirêkê, bihayê wê kirêkê. Mirin çêbû, şehadet çêbû, parçebûn çêbû, nebûn xwedî statû. Di şerê cîhanê duyemîn de eynî ema di ê sêyemîn de jî hîro li vir in, kurd car dîn, rola xwe dilîzin. Ew jî şer bi serî nebê helika. Hewl bidin em kanibin di vê aloziyê de, di vî şerî de jî car dîn bêpar dernekevin.